Beriya çend salan bi kelecaneke mezin hate zanîn ku dahiyek ango piyanîstekî dervayî rêzê li Mûşê hatiye dinê û li wir mezin dibe. Bager Çalışçi yê nebîne bi qebîliyeta xwe ya piyanoyê bala gelek derdoran bi ser xwe ve kişandibû. Demildest gelek hunermendên navdar xwe gihandibûn wî û xwestibûn wî tevlî karên xwe bikin. Piyanîstê navdar Fazil Say jî wê demê li hember vê qebîliyetê heyirî mabû. Nav û dengê qebîliyeta wî heta Serokkomar Erdogan jî çûbû û rabû wî pêwendî digel Bager danî. Axir gelek kes û derdor bo wî seferber bibûn. Lê hemû ew xêrecir bi dawî hat û Bager niha tenê bi piştgiriya bavê xwe hewl dide li hêlekê dibistana xwe bidomîne, li hêla din jî qebîliyeta xwe pêş bixe. Ji piyanistan herî zêde ji Beethoven hez dikim. Kilamên dengbêjan jî zaf hez dikim. Min pir hindik perwerdehiya piyanoyê standiye. Lê li vê derê ji ber ku cihê perwerdehiyê tune ye gelek zehmet e. Cihê perwerdehiyê bi tenê li bajarên mezin hene. Xeyalê min ew e ku helbestan çêbikim. Daxwaz dikim bibim bêstekar û li dinyayê konsêrtan bidim. Bager niha donzdeh salî ye û ji her alî ve diyar dike ku hêzeke cûda û bêhempa di nava xwe de dihewîne. Ew hêz dema tiliyên wî digihîjin piyanoyê xwe dide der. Li gor ku malbata wî dibêje dema ew du mehî nîv bûye ji ber êşa çavan bê navber digiriyaye û bavê wî jî telefon daye ber guhê wî û muzîkek lê xistiye. Bager dema dengê muzîkê dibihîze yekser girî tê birîn. Dema stran bi dawî tê dîsa qajewaja wî li malê belav dibe. Eğitimime destek olunmadı yani ben. Kesî ji bo perwerdehiya min alîkarî nedaye. Min ji gelek kesan alîkarî xwest lê mixabin kesî alîkarî neda. Ew qas destekê didin lê çima nadin min? Min ew tişt qet fêm nekir. Bana neden verilmiyor yani onu anlamıyorum ben. Bager stranên Şakiro, besteyên Mozart, Bach, Beethoven û hin besteyên ku lêxistina wan Tenê bo kesên dahî pêkan e jî weke bi xwe honandibe lê dixe. Piştî belavbûna navûdengê qebîliyeta wî, Erdogan vê piyanoyê wekî diyarî bo wî dişîne û bi rêya mobaylê digel Bager qise dike û hêviyên xwe yên ji wî tîne ziman. Lê piştî demekê hemû ew soz û piştgiriya bo Bager tê ji bîrkirin û ew qabiliyeta nuwaze bi tena serê xwe dimîne. Ji bo ewa qabiliyeta xwe bo eğitima wî li kê derê cîk îşte umidek hebe îşte hêvikî hebe em çûn wê derê û teva pêşî temam ew kirin îşte em ê dest bavêjin em ê alîkar bin lê yalnız deng kesî derneket îca mecbûr Em derekî rêkî em vebikin. Di medyayê de be û ciyê mezin hetanî serokwezîr çû. Me got temam e vî zarokê ew ê en azından rêkî jê re çê bibe yanî. Ama kes deng kesî derneket. Dibe em xanî jî bifiroşin, em piyano jî bifiroşin, em herin bajarek mezin. Ku em çûn bajarek mezin ew li wê derê îmkanê wê derê jî hebe. Çiqas zoriya wî hebe, astengiya wî hebe ew ê ewa wî jî hebe yanî îmkanê wî jî hebe. Di civaka Tirkiyeyê de Anî olur ya însan halî ye dibê ew ji me nîne. Ez ça bikim kanê yanî. Yanî îro heval dikeve dewrê, îro paşê qewmiyeta wî dikeve dewrê, welatê wî dikeve dewrê. Ema ez lê dinêrim ewî aliyê de jî li wî hêlê de jî tiştek tune yanî boş. Bêxwedîmayîn û bêderfetî hem gelekî li zora wî diçe û hem jî baskên wî bêqewet dihêle. Dibêje eger navê wî ne Bager lê Alparslan bûya. Niha hemû cîhanê behsa wî dikir. Eger ne ji ber kurdbûna wî bûya, hemû cîhanê jî niha navê Bager dibîst û bi dilekî zîz hêviyên xwe vê carê bi sazî, karsaz ango dezge heta desthilata kurdan girê dide da ji bo ku Bager bibe piyanîstekî cîhanî yê kurd alîkariya wî bikin.